Rastî yanî ew bi xwe cejna me ya sereke sersala Êzîdiya ye. Ew navê wê ê sererast ev e. Çarşema serê Nîsanê sersala Êzîdiya ye. Ew bi xwe ev navê wê ye. Bi rastî jî cejneke gelkî dîrokî ye. Wateya wê di vê hefteya ku anha ku em tê de ew di vê hefteyê de dinya, cîhan hatiye kewnandin. Roja çarşemê roja wênî dawiyê ji temamiya kewnandina wê, xelasbûna wê. Di vê rojê de me kiriye cejn. Ew di vê rojê de cejn e. Ji ber wê jî hêka em tê de dikelînin di vê rojê de şiklê cîhanê şiklê hêkê de ye. Ew tê vê wateyê. Ji xwe hêk jî zerika wê tê wateya rojê, spîka wê tê wateya cîhanê, qalikê wê tê wateya erdê. Yanî gelek wateyê wê jî hene. Wateyê ê rengerengê ê hêka jî dema wextê ku em wan rengereng dikin, ew jî tê wateya rengê kulîlkên buharê, rengê xwezayê. Yanî cejneke xwezayî ye, dîrokî ye, sersala Êzîdiya em jê re dibêjin.